Komploya که او 25 سال لسر ریبرتی تیمه شاندن سریده نعلت دکن و بکینه که مزن شرمزار دکن komploya که سر ریبرتی تیمه شاندن aynı şekil bir ریبرتی و گریدای جی سر گل آزادی خواست جی تیمه شاندن جبر کو یکو بی گلی ریبرتی به ریبرا پویا و به فلسفه ریبرا پو او گل خواه پرورده دیگه و به فلسفه ریبرا پو خواه ناس کرن و خواه مزن کرن دبینه لیاما داگرکریه دولت ترک تحمل آوی دویدانینه جبون آوی ریبرتی تجدید دنابا تجدید داده هیله و تجدید هری گرانکری سر ریبرتی دده فرس کرن لیاما برخوادانیه که لی امرالیه ایرو تیمه شاندن ev berxwadani bê hempaye bandoriya berxwadaniyê İmralî li bandoriya wî li ser zindanên Tirkiye hemî balav bûye bi taybet hevalên zindanan ji bona ku tecîta ser rêbertî rabe ji bona ku bizanibin ku rêbertî ne tenê ye ku vî îşaretî didin dagirkeriya Tirkiye ew bixwe jê ketine nav girêba birçîbûnê de و اف به تایبت دولت داگرکر را بی ifade dike eğer ku tu rêbertî di nav tecîtê de bihêlî lê ama vî bîr neke ku em xelekekin devdorê serokatî û em bi ramanên rêbertî xwe mezin dikin em bi ramanên rêbertî xwe perwerde dikin ji bona wî wek şehîdên me yên şoreşê ku gotine kes nikare roja me tarî bike îro hevalên me yê heps û zindana de jî hemberî tecîta İmraliyê aynı tiştî dibêjin ku devdorê rêbertî we xelekekê ku roja me kes nikare tarî bike wî îşaretî didin serokatî jî aynı şekil vî îşaretî dide ku berxwedaniya ku ez dikim û di çi qasî tecît hebe hûn di min nav tecîtê de jî bihêlin lê ama gelekî azadîxwaz gelekî welatparêz daîmen bi felsefa min û bi ramanê min de xwe li min ve girê dide û bi hebûna min ve xwe perwerde dike ji bona wî serokatî di roja îro de li İmraliyê de berxwedaniyekê pir mezin dike em jî wek şervanên serokatî em jî wek heqîqetên ku pey ramanên rêbertî de xwe baz didin û xwe bi ramanên serokatî perwerde dikin bi heya dawî jî em berxwedaniya İmraliyê ra û heya dawî jî em bi rêbertî ra ne em jî bîna dagirkeriya Tirkiye re dibêjin kesek nikare roja me tarî bike ji ber ku çi serok wek rêbera ponîn bû û di dunyayê de çi qas serok jî derketin lê ama yek serok jî nebû wek seroka po bi taybet serokatî azadiya jin esas girt û bi gotina ku heya jin azad nebe civak azad nebe bi vê gotinê ra rêbertî dest pê kir em jî wek jinên Kurd ciwanên Kurd heyanî dawiyê pey heqîqeta rêbertiyê ne û pey İmraliyê ne û em berxwedaniya İmraliyê çi qasî jî bibe çi dibe bila bibe em ê deriyê İmraliyê bişkênin bi taybet bi keda rêbertî bi taybet bi berxwedaniya serokatî em ji vî bawerin û dema herî nêzda dema herî pêşta deriyên İmraliyê hemî dê bişkên ew zincîr dê werin qutkirin û azadiya rêbertî em wek jin em ê vîna bibînin ji ber em vîna bawer dikin ji ber ku serokatî ne wek çi seroka ye hêza ku serokatî û digre û an jî berxwedaniya ku serokatî dike çi serok nekirine ji bona wî em wek heqîqeta xwe û em wek jinên yepe jê em ji serokê xwe bawerin ku em ê bi nav xwe de em ê bibînin lê ama bangawaziya min ji gelê azadîxwaz ra gerek ne tenê meş be bi meşê re tenê sînordar nebe bi îmzayan tenê sînordar nebe li her derê li dibistanan da li kolanan da bi xwandina pirtûkên rêbertî bi dayîna nasîna pirtûkên rêbertî û bi meşên herîn dirêj û bi taybet meşek û zivistanê hatî meşandin aynî meş pêkanîn ev dê dijmin ra bibe bersivek ev dê dijmin ra bibe darbeyek eğer ku çi qas gelê me ya azadîxwaz pişta xwe bidin hevdû û bibin yek
و به ایمرالی را ببن برسف اف دجمن داگرکر مجبور دمینه کو بچه گر ریبرتی و مجبور دمینه کو وی گلی بده سرکناندن لی اما جبونا کو ریبرتی آزاد ببه جبونا کو فیزیکی بناو مده دناو گل خواده دیسا بمینه gerek gel arikari bike bi taybet bangavazî me vî gelî ra ev e ku carek edin rabin serlinga carek edin meşên dirêj pêk bînin carek edin xwe bikin yek û carek edin jî ji îmraliyê ra bibin deng ji ber ku gelê dengê gel ji îmraliyê ra dijmin ditirsîne yekbûna gelê me ya azadîxwaz li rojhilata navîn li dervî welat li ku derê dibe bila bibe ku derê kurdek hebe gerek dengê xwe bigîne îmraliyê gerek dagirkeriya Tirkiye bizane be ku rêbertî ramanê me ye rêbertî ji bona me hebûneke û gerek em bîna bi gelê xwe ra yek bûnekê bidin avakirin ku em vî dagirkeriya re bêjin em bê serokatî jiyan nakin bê serokatî jiyan li me heram e ku heyanî ku dilopek xwîn di canê me de wek gelê azadîxwaz jî û wek şerbanên rêbertî jî em bê serokatî jiyan nakin û kes jî nikarî vî roja me tarî bike em jî vî berxwedaniyê îmraliyê ya 25 sala re bêjin bes e ku êdî em jî wek giştî seroka serokê xwe fîzîkî erê rihî erê manewiyat erê pirtûkî wî hemî bi me re ne lê ama em fîzîkî êdî pêşwazî bikin di ser sûrên Amedê de bi rêberê xwe re em jî wek giştî serokan bi serokatî ra em birûnin û em bikarin ku dîsa wek jin hebûna xwe biparêzin bi taybetî ciwanên Kurd bi taybetî jinên Kurd eğer ku azadî dixwazin eğer ku dixwazin yekbûna xwe eğer ku dixwazin dengê îmraliyê ra bibin deng ji serokatî ra bibin bersiv ku serokatî ra bibin yek eğer ku di hebûna we de di armancê we de parastina pirtûkên rêbertî parastina hebûna rêbertî hebe berê xwe bidin yepe jê ji ber ku ciyê namûsê ciyê şerefê tenê ev dere ji bona wî jî bangawaziyê min jî giştî ciwanên Kurd ra ev e eğer ku çi qasî ji destê wana jî tê ew jî ji ber ku pêşenga vî gelî pêşeroja vî gelî ciwanên Kurdin yan derê xwe bidin refên yepe jê yepegê yan jî berê xwe bidin bi giştî qadan ji vî gelî ra bibin pêşeng û pêşengiyê vî gelî ra bikin ku ji bona ku ev gel jî bi rabi serhildanê bi gel bi ciwanan ra dibe serlinga ji ber ku ciwan germin bi gerimbûna xwe bala vî welat û dervî welat bikin ez jî wek şerbanê yepe jê bi giştî hêzên yepe jê jî em bixwe jî çi qasî em hebin em bi ramanên rêbertî hene kes nikare roja me tarî bike kesek nikare serokatî ji mejiyê me ji rihê me ji canê me bistîne ji ber ku em çaxa ku tevlê bûn heyanî nihe em bi rêbertî hene em bi ramana wî xwe perwerde dikin û bi felsefa wî xwe perwerde dikin û em ti carê jî vê perwerdê pişmantî me jiyan nekiriye herî zêde jî em xwe ser manîfestoya serokatî ser azadîxwaziya vî gelî ji ber ku em wek jin heyanî ku azad nebin civak ti carî azad nebe em jî peyvê azadiyê ne ev azadî jî bi xwandina serokatî bi ramanên serokatî bi serokatî xwandin pêk tê û em ji vî bawerin civak jî azad bibe rêbertî jî de fîzîkî azad bibe û azadiya jin jî herî nêz de tê pêk were û em wek Kurd jî dîsa dawî da vî dibêjim dîsa gelê xwe ya azadîxwaz re dibêjim rabin ser ringa ji deriyê îmraliyê re bibin deng em hemî bi hêza xwe bi gelê xwe û bi şerbanên xwe re em zincîrê deriyê îmraliyê bişkênin û em rêbertî bi fîzîkî azad bikin û em dîsa jî ez dibêjim ku baweriya me û gelê me heye ku û serokatî bi berxwedaniya serokatî ku îro 25 sala dike em ê rêbertî azad bikin û em ê gelekî azad ra û bi welatekî azad ra em ê dîsa bi serokatî ra birûnin û dîsa serokatî di pêşiya me wek fîzîkî pêşiya me dê felsefaya jin de di xeta azadiya jin de di dîsa perspektîfên xort bi fîzîkî dê bidime em ji vî bawerin dawî de jî azadiya rêbertî gerek em bawer bin bi vî gelî bi vî ciwanên Kurd ra em ê azadiya rêbertî yê herî nêz de pêk bînin.